Bi navê Xwedê mezinê dilovan, hevdeyî meha heft 2024. Helbestek. Ne li dev hakimî û ne li dev wezîrî, ne li perlemanî û ne li koçka mîrî, kes pisyarê naket li halê feqîrî, Wijdana lenger bûy bi ser de hat pîrî, Her kesî berê li berîkê û îrî, Helî babê wî yê bi heramî dagirî tîrî. Ma kesek nîne li xwe helal biket şîrî, Ne yahû ye mirovayetî û cihangîrî. Ma heta kengî her dilreqî û bêzemîrî, Heta kengî dê daweşîne dila tîrî. Her kesê hû bît dê bêmê tûş Xwedê yê dûrî. Çunkî beramberî vî xelkî kiriye texsîrî. Berda pişta belengazî û jarî û êxsîrî. Xwedê dê dîvçûnê digel hemya ket bi hîrî, mafê hemya dê diyar ket ji şîrî heta pîrî, tawanbara dê siza det yê xarî heqê feqîrî, tawanbara dê siza det yê xarî heqê feqîrî. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.